birêz Bedirxan Ebdulezîz rêveberê kompaniya Ertuş ji bo helgirtina bermayên ku gilêşî li parêzgeha Duhokê di pawekê rasta xwe ji Duhokê digel me de be. Birêz Bedirxan gelek spas ku hûn digel me de ne. Ez bar kim karê we gelek şindê mastir e bi tenê hilgirtina gilêş û bermayê ka bit hem paqij ragirtina jîngehê hem jî zêdetir hişyarkirina welatiyan ku ev gilêşe bargiraniyeke ji bo ser parêzgehê bi xwe jî pemî lanî ve. Carê çi planek heye? Li destpêkê ew gilêşe bi awayekî bête rakirin ku mifa jê bête wergirtin. Çi planeke wisa weke kompanî heye dahatî de ji bo parêzgeha Duhokê? Gelek spas bo vê derfetê. Belê nûke li dîf plana hatiye danan bo salanî bo va sê salê girêbest me li gel Serokatiya Bajêrvaniyê îmza kirî ku di gilêş li Duhokê her ji mala dest pê ket di gilêş hête jêk cuda kirin. Her malekê dê hewiyek bête dan ku bo gilêşê hişik têkelî gilêşê ter neket. Ev e dibite palpiştek bo hindê ku kargeha kaşê bişê bi baştirîn şêwe an bi zîtirîn wext bişêt wî gilêşî jêk cuda biket. Belê. Kengî ew plana dê te cêbicê kirin? Yanî li dîf ya bernameyê we bû danay? Dê îşallah ev sala li buharê de dê ev planê te dest pê kirin. Buharê. Di meha sê bo çar de dê îşallah ev plane çi te di buharê cêbecê kirinê. Eger zêdetir tefasîlê di vê planê bi me bêjî. Ew hewye yan jî def me dibêjinê tanekê gilêşî. Yani bi çi awayekî ne li beramber dê pareyek ji welatiyan bête wergirtin yan jî hemî li ser erkê weke kompanî û hikûmetê dimîne. Belê dê her malekê hewiyek bête dan nîva parey di hikûmet det nîva parey jî di hawlatî det ew hewî bo hindê ye ku tu gilêşê hişik bike tê da da têkerî birinc û av ku ew tiştê şil nebît rojekê dê kompanî pê rabît meselen gilêşê hişik raket rojekê dê gilêşê ter raket da kargeha kaşê bişêt Evî gilîşî îstîfadeyê jî biket. Belê ev e plana Serokatiya Bajirvaniya Duhokê ye û îşallah di şilayê kompaniya me ve ête paqij kir. Destpêkê behsa du hewiya kir. Li dî firete behsa hewiyekê kir ku hem hikûmet hem welatî di vê parê bidin. Hewiya bo gilêşê hişk, plastîk e, kartûn e, yanî neête têkelkirin gel xwarinê yan jî vexwarinê eva ku di nava mal de zêde dimîne. Hewiya duwê dê çawa bête dan yan jî Belê dê hikûmet êk Nûke Seyda nûke li Duhokê bi ameten herêkî her malekê yanî ez bawer dikem yanî Duhok yaş wê merhelê derketî ku hêşta xelkek hevî tihawî nedan te ber dergehê xwe. Herêkî hawiya xwe hey dê êka dî pê ête dan dê nîveka wî parê wê li ser hawlatî meselen eke bazarî de biçît 20 hezara bikirît dê nîvê det dê 10 hezara det dê bo wî jî baş bît ku ev xizmetel Ku ew dîmenê hindek caran bînîn ku bi koma gilêş mînte li ber dergehê dibine du hawî gilêş. Berêz Bedirxan niha li vîrê renge gelek cara welatî dibêjin aha dîsa dîsa dê ên û paraş me wergirin dîsa ya biye ticaret. Evî babetî çi bazirganiyek tê de heye yan jî sedased bo qazanc e çikî tu yê dibêjî eger li bazarê bîsta bit hîn dê 10,000 welatiya wergirin. Ev e çawa ye? Da welatiyê piştrast bit ku ev e bû bo xizmetê ne bo pare wergirtinê. Belê Belê Seyda ev ev girêbesta me îmza kirî gel hikûmetê ewa pê baş bûye berî nûke hawî dayne xelkî meselen belkî belaş dabinê li hindek cêgayê dî dît ku pêgîrî pê nayê te kirin ev hawiye çîte di mal ve nayê dan te ber dergehî ku bo vî karî bê te kirin di lijnê dîvçûnê derkevin ku ev hawiye dirist rengê wê yê cêwaz bît gel hawiyê dî û bête yanî ruqekê dê lê deyn ku ev girîşe bes vê tev girîşe biçite tê de yê yê hişik dê bite karasaniyek hem bo kirêkarên me hem ku hikûmet bişêt di vî biyavî de ku pitir biçîte pêş. Em bêjîn eger Duhok ev e ma wê 18 sal em Duhokê kar dikin Duhok paqijtirîn bajêr e seranserî Iraqê. Ev e ev e ev pêngava Duhokê havêtî her evê jî Duhokê divêt ev nave bo Duhokê bimînît. Ku ev vavartina gilêşî ji Duhokê dest pê biket, me hevel Hevlêrê û an Silêmaniyê me ev kare nîne. Herêkê pêgîr nebit, dîsa jî gilêşê xwe têkel bikit. Dê pêrabûnên yasayî hebin ji aliyê hikûmetê yan kompaniyê ve, sizadan. Xwedê Xwedê. Ez wê vêca ew ew dê mînît bo wî wextî kar Emanê divê sehkênê. karekî wisa ser ser kir ba nûke me hîn dê qonaxeke baş e. Hewiye bêne danan eve bes kaxiz e eve plastîk e eve tiştê hişk e. Yeke dîsa jî gilêşê tar hate têkelkirin dîsa dibite dû zehmet. Seyda Seyda ev ev plane seranserî Duhokê bi êk car nayête kirin dê dê mamostayê tayînî harîkar bin dê li qutabxana semînar dêne danan. Yanî dê eve bite hemleka yanî ya îlamî li ser vê şolê ku ev ev fikira hikûmetê kirî bête nacihkirin da sîmayê bajêrî şêweyekê ne şaristanî bête guhartin bo şêweyekê şaristanî wekî hemî dewletê Ewropî em bînîn. Dest pê bikin hem buhar e hem jî heyva Remezana pîroz jî ji bo hişyarkirina welatiyan taybetî jî di heyva Remezana pîroz de zêdetirîn gilêş tê havêtin mixabinî ve yanî îsrafeka zêde ku li dîf ayîna pîroza îslamê jî yanî guneheka mezin e. Hemahengiya we gel mamostayên ayînî dê çawa be ji bo destpêkirina vî babetî û aliyên din yanî hîn weke kompaniyeke taybet in lê dîsa jî kertê taybet vê harî kar bit yanî ev ji bo berjewendiya giştî ye. Ev plana we çawa hîn dê dest pêkin û karîgeriya wê dê çi bi dîf wan vekolînên wer ser kirîn yanî nûke rewşiya çawa ye eger ev plana hate cêbicêkirin dê rewşiya çawa be. Belê Seyda. Nisbeta mamostayê tayînî ew tensîq dê bajêrvanî bû me çêket ku em pêk vebirîn nexwarê wek ku lijnek ku xutbe li ser bêne xwendin, bêne dan gotar bi şêweyekê baş yanî ku xelk gelek îhtîmamê bide te jîngehê çimku ev heyva em bijîn heyva sê û çar û pênc dê bine heyvê di biharê û geşt û gozarê û xelk bi şêweyekê berçav seredana cihê seyraniya dikin ku vê Xelk pêgîriyê bi wê jîngehê bike ku ew jîngeh bête parastin. Ew êk. Ya duyê me me wek kompanî nûke em kar dikin jî li ser hindê. Em çîne baxçên zaroka hem qutabxana yê seretayî yê navincî em çîn ku tewiyekê bo çêkein bê jînê cidî ev havitina vî bermaykî zerarê digehînte jîngehê û ca her Her carekê jî bi şêweyekî. Belê nûke em bînîn mesela li bajêrê Duhokê bi şêweyekî berela û û û bi îsrafeka zêde gilêş tê tehavêtin û tê te têkelkirin. Bawer bike met'em Duhokê heye rojane em nêzîkî çar tonên gilêşî beş êk met'em re dikê. Yanî ev e ev ev şêweyekî gelekê ne baş e. Ev ê hikûmet jî bête ser xet harîkar bît. Reqabekê bidan te ser xudanê met'emê jî ku deh miqebîlata nedanît her nefer deh hezara bît meselen. Ev ev ca şûla hikûmetê ye dê pêra bît înşellah. Û şilayê kompanya me jî ve her planeka hikmetê hebît em sad sadê dê wê planê cêbecikeyn. Wekî yê berîn û keme cêbecikirî. Ew babete jî hestiyar e çinkî gele cara wextê behsa merdatiyê tête kirin mirov çite xwaringeheke Duhokê cuda ji nav çendin yên Iraqê û heta yên Kurdistanê jî yanî bi giştî. Merdînî heye lê divêt Merdînî negeşte wê wê radeyê îsrafeke guneh tê de hebit. Lê ez ez dima yekê behsa babetê jik cudakirina gilêşî yani wextê mirov navê gilêşî tîne tem piçekê mirov pê îzaş dibit lê çi tiştekê ecêb yê xerîb li defe hatiye bi taybetî jî par sal û heta nûke de ku hîn şok bibin hîn bêjin çawa tiştê hosa biye el dûkê Çi mesela havêtinê bi, çi jî jêk cudakirina gilêşî bi, çi jî jimareyeke hema tu bêjî ya pîvayî bi girêdayî vî babetî. Seyda hema hema ya diyar ez bijme te yanî me hendek met'emê dûkey rojê em sê cara çinî û her carê jî nêzîkî tanek bu tan û nîva bes em gilêş jî lê re dikeyn. Yanî ew ez bawer nakem ew gilêş xirbut lê avê bît ew ê ew ê jî tê te rakirin. Vîca me me farîşeya hey û me ya gehandî jî û înşallah beledî dê ka vîca dê çi pê rabûnê xwe ker. Em wek kompanî me çi desthilat nînin em kesê ciza bikeyn. Ya me hindî girêj bikevte erdî vê bête rakirin û bête rewanekirin bo kargeha kaşê. Belê. Gelek spas birêz Bedirxan Ebdulezîz rêveberê kompaniya Ertuş ji bo hilgirtina bermeh û gilêş li Duhokê gel me dabû. Gelek spas bû.